ظالمن او دينسزن او نهار اسلامين خدي وان قارب ان شاء الله دولة فرنسا ve biryara ku girtiye biryarka çekte. Temaşavanên aziz ji berê de Fransa dijminatî li İslamiyê dike, îro jî neyartî û dijminatî li camiya dike û camiya digire. Li ser vî mijarê em ê mîkrofonê xwe dirêjên xelkê xwe bikin. Xelk di vî mijarê de çi difikire, werin em bi hev re guhderî bikin. Di ola da tu devletî, tu milletî nikare olê mirova, olê oldariyê qedexe bike. Ev da mardinê ku devleta Fransa evê hesûdiya xwe ji bisilmana digire. Çima bisilman ji wara em bisilman tamamê mirova ra em hemize xwe vedikin. Em dibêjin ki dînê me dînê oldariya encama yani en paşiye seva wî em dibêjin ki kî dibo birabê. Fakat vana nûsanin vana hesûdiya xwe, dişminetiya xwe, neyartiya xwe roj bi roj daha pêş dibin. Seva wî zî alî aboriyê da gere Müslüman bi hev ra yek min ve biryara ku Fransa girtiye ji binê ku paş da bizivîrîne Müslüman ancak bi yekîtiyê ve ewa wa derxin evê yani boşluğê valatiyê. Abi cami te girtin yani MP deşin. Eğer MP neyşin demek em ne Müslümanın. Piştî ku meze ew dibe em medeniyetline em Avrupane em awhane meze nava mezheb hezara kilise şinagog tamamî vekrine em saî demişt ki her kes ser dînê xwe. Fakat ew kin ew barbarin, ew zalimin, ew dînsizin, ew nehar İslamê ne. Xwedê wan qehr bike inşallah. Yani Fransa kafir e, ji dînê xwe batil re heqliye. Fakat Müslümanlık tamamê dünyayê de heqsizin. Çima heqsizin? îro nabin yek. Tek parça nabin. Xwedayê Teala dibe ki ennehum binyanın mersus. Bibin wek dîwarê keremîta bi kirs û hecer ku çê dibe ji hev naqete. Win Müslüman olarak jî tek parça bibin ku ji hev neqetin kafir nikarbin ve ji hev qetînin. Gava ji hev qetin bi lik pirçik bibin kafirê we bibin her pişkî bicikî da bibin da nikarin dengê xwe bikin. Ya Fransa'da mesela dönem peygamber mesela seni mesela Taif'de yit taşlanmış kerdi cahili dönemit mesela rena peygamber ma yir berdua ne ker ve Allah hidayet beku belki nesilin beku be Müslümani işte mazvani inşallah Allah Teala Müslüman eğer hidayet nasibin esas Allah ne hidayet nasip eğer çünkü Allah Teala qarub perişan beku Müslüman birleşmiş be Yahudi Hristiyan Çinik ya yani ma gevşege eğer ma gerçekten sarılmış İslami bebe ma dörtte yaşamış bebse Yahudi çünkü yani ma gevşeki diye yo ucaşken o rahat yaşamış ve ona meydan okyan eğer ma gerçekten İslami bir yaşantı ma sağlam ba yo nişkan uca ona ay camian karşı din veco. Yani gevşekliği mağara